Biraderê me ê xapoçî ji min agahî tên ku gotina xapoçî û gotina serokê newewî îdî li bakurê Kurdistanê jî di nav xelkê de bela dibe. Hinek kes jî carna ji min dipirsin ev newewî çi ye? Ev tu wilo berî demekî biraderekî ji min pirsî ev çi ye newewî newewî tu behs dikî? Min got ana yanî ma li xweşa te tê nayê got belê wela. Xweşa min tê tu pê dikenî ya na got belê bi xwedê kenê her ku tu dibêjî serokê newewî ez ji kena gurçikê min dêjin yanî. Ê min got baş e xem ama fêm nek çi ye serokê newewî kêfa te jêr tê bere bimînî wilo. Ev pûtê hanê dibê bişkê yanî serokê newewî. Newewî jî ji bo ku hûn yanî nas bikin biraderê me yê Bakurê Kurdistanê yan jî Rojhilat newewî yanî atomî atomî yanî yanî wekî tu bêje serokê bombeyê atomê yanî hingî hingî serokekî wilo mezin e ne tenê netewî û cîhanî ye û dîrokî ye na na atomî ye newewî ye serokê newewî we vê jî nas kir. Biraderê me yê Xapoçî li Xwelîseriya Demokratîk ev êrîşên faşist li hemberî penaberên Sûrî li Tirkiyê û li deverên ku di bin kontrola Tirkiyê de şermezar dikin, rexne dikin. Baş, saeta wan xweş, ev tiştekî baş e. Ava binerin, hûn tiştekî baş dikin, ez ji we re dibêjim ba spas. Yanî me re li dijî binpêkirinê mafê mirova bi li kî derî dibe, li Tirkî dibe, li Sûrî dibe, lê hûn wilo yanî ji binpêkirinê mafê mirova li Tirkiyê aciz in û hûn rexne jî dikin û ez jî were em bi tundî rexne bikin. Baş e heşay hizûra we biraderên xapoçî. Yanî ev tiştê ku li Qamişlo çêdibe, ev girtiyênê tê çêkirin, ev binpêkirin, ev çavsorkirin, ev şewitandin, ev revandina zaroka yanî heşay hizûra we ev guxurina we ji bo çi ye? Ev ji bo çi ye? Eger hûn li dijî binpêkirinê mafê penaberan e, baş e li hemwelatiyên Kurd, hemwelatiyên we ê Kurd li binxetê, li Rojava, li bin xweseriya demokratîk ev ev çi çavsorkirin e? Temaşe kin li vê li vî fotoyê hanê berî demekî li Qamişlo bûyerekî qewimî û û ciwanên şoreşker ê girêdayê pkk êrîşî gel kirin fermo ji xwe li li şoreşgera ji bo hûn li baş şoreşgerê xwe bibînin biraderên me yên bakurî ê HADEP û Dem Partî û Dew Partî û Çeqilmaz Partî hûn binerin li Rojavayê Kurdistanê çi çêdibe. Ev wêne pir li ser Facebook û Twitterê wilo hat belavkirin. Ciwanên şoreşker bi cop û dar û tên êrîşî xwepêşandanekî sivîl ê ENKS'ê dikirin. Ev xwepêşandana sivîl jî ji bo serbestberdana girtiyên ENKS'ê di zindanên PKK'ê de, di zindanên Xwelîseriya Demokratîk de ev ciwanên şoreşker hatin êrîş kirin. Baş e win şoreş eger win şoreşger bin wilo rû rû sing sing rûyê xwe negirin. Bi rûyê xwe yê eşkere, bi navê xwe yê eşkere ne bi sextekarî, ne bi rû veşartin wekî diza, wekî kujera, wekî ez çi bêjim. Yanî eger hûn hatin jî we vî karê terorê jî kir hûn ê bikin lê bi rûyê xwe yê eşkere bi navê xwe yê eşkere vî karê han bikin. Niha carna li ser kanala min î YouTubeê û ser hesabê min î Twitter û ser Facebook jî du ji hûn sixêf tên bi navên sexte. Ev jî eynî wekî ciwanên şoreşker in. Ez hinek ji wan nas dikim yanî nivîskar in û siyasetmedar in lê riyê xwe yê eşkere ji min re dernaxînin, navê xwe yê eşkere dernaxînin, dibin navê sexte wê dev bavêjin namûsa min, dev bavêjin diya min, xwişkê min û. Vî rengî han yani. Îşê Cehda, îşê Pêxwasê Diyarbekir, îşê Qereçî û kesên kirmînal û kujer. Bi vî mantiqê hanê nêzîkî rexneya dibin, bi vî mantiqê hanê nêzîkî xwepêşandanê sivîl dibin. Baş e yanî win li dijî binpêkirinê mafê mirova êrîş û faşîzma li hemberî penaberê Sûrî li Tirkiyê ne. Piçekî li halê xwe binerin. Yanî win şûjina win derziyê di çavê xelkê de dibînin, bibînin. Lê ew xazoqa di çavê we jî dibê win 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 bibînin. Win di çi halî de ne, win çi tînin serê xelkê. We xelkê xistî wî rewşa hanê li Rojavayê Kurdistanê xweziya xwe ne bi dema Beşar Esed xweziya xwe bi dema Hafez Esed tînin. Şerm e şerm. We tiştekî kir bere piçekî wilo rokî yanî wilo li hevhatî û rêk û pêk bi yanî. Hûn rexne li Tirka dikin bikin ez jî were lê bere bin we neşil bi yanî. Tevlî rewşa binpêkirinê mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê ji xwe niha yanî gelê me yê Bakurê Kurdistanê vê fêm bikin pkk nema tevgerekî Kurdistanî ye, nema tevgerekî rizgariya netewî ye. Yanî dibêje komara demokratîk û neteweya demokratîk armancên Kurdistanî, armancên netewî tune. Heta çênabe em bêjin serokê netewî ê a Apo. Ne ne serokê netewî ye. Tiştekî netewî li cem wan nemayî. Niha li Rojavayê Kurdistanê çawa berê Tirka digotin Kuzeyê Îrak, Bakurê Iraqê devê wan nedigeriya ku bêjin Kurdistana Iraqê. PKK jî dibêje Kuzey Sûriye yanî yanî Bakurê Sûriye. Doğu ve Kuzey Suriye yani Rojhilat û Bakurê Rojhilatê Bakurê Sûrî yan jî Bakurê Rojhilatê Sûrî bi vî şêwazê hanê bi nav dikin. Gotina Rojava jî nema behs dikin hala. Tevlî ku gotina Rojava jî hindikeke navê wê Kurdistana Sûrî ye. Aja biraderê me yê Xwelîseriya Demokratîk bang Bang li xelkê dike dibê werin vegerin, werin Rojavayê Kurdistanê û garantiya jiyana we ya bi rûmet û nizanim azadî û vî mentiqê hanê diaxivin û bangê jî li xelkê dikin. Bê fedî, bê şerm halê xwe nabînin, zindanê xwe nabînin, girtiyên siyasî li cem xwe nabînin, tesfiyeyê û kuştinê ku ku dikin nabînin, ji mir behsa rûmet û jiyana bi rûmet û keramet û tiştê bi vî rengî. Tew behsa vê jî dikin. Yanî ez ez çi bêjim? Hema ez ê ji wer bihêlim. Win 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 bersiva wan dikim.